Xerîb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên hêja û delal li hemû deverî dema we û ev demê we û her demê we xweş bin. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriya ez bi xêr hatina we dikim tev da. Weke hûn dizanin îro bîranîna roja cîhanî ya mafê mirova ye ku her sal di roja dihê heyva berfranbarê de tê bîranîn ku ev 72 sal e hatiye pêkanîn. Em jî weke miletekî Kurd, miletekî parçekirî ne, welatê me parçekiriye, mafê me ji dîrokê ve û ta roja îro bi rojane bi hemî renga tê tê pêlkirin. Mafê me ji destê me çûne, gelek mafê me binpêkirî ne, rojane kuştin heye, tade heye, eşkence heye. Ji ber vê yekê ev roj me re gelekî giring e û ji ber vê yekê em xwest em îro semînarekê li dar xin bi mêvanê me yê qedirgiran re endamê Rêxistina Maf ya Mafê Mirov a Kurdê Sûriya. Ez bi xêrhatina we dikim yek bi yek destpêkê mamoste Cemîl Brahîm nivîskar û parêzer ji welatê Elmanya li gel me ye. Bi xêr hatî mamoste. Xêrindar bê serçava êvara we û bînerê we gişa baş serçava. Xêr û xweşî. Mamosta Brahîm El Yûsif ew jî nivîskar û rojnamevan û endamê rêxistina maf ya mafê mirova. Bi xêr hatî mamosta Brahîm. Êvara we teva bixêr. Spas mamoste Fedwa, spas ji we re. Ev çalakî îro yanî dar dikeve bi alîkarî di nav rêxistina mafê mirova li Sûrî maf û yekîtiya me nivîskara yekîtiya giştî a nivîskar û rojnamevanên Kurd. Gelekî bixêr. Mamoste Hefîz İbrahîm nivîskar û helbestvan û endamê ew jî rêxistina maf ya mafê mirova. Bixêr hatî mamoste Hefîz. Xêra Xwedê li te be, gelek spas ji te re, êvara te jî xweş be û a hemû temaşevanan û vê rojê li hemû çalakvan û xebatkarê di meydana mafê mirova de kar dikin û wan pîroz dikin. Gelekî bi xêr. Mamosta Mihemed Sedîq Şernexî, nivîskar û siyasetmedar ew jî Elmanya li gel me ye. Tu bi xêr hatî mamosta Sedîq. Xêra Xwedê li we be, gelek spas û îşev weke gotî em kêfxweş in û hûn tev hemû mewcûd in û em bikarin her yekê ji vê dew vê vê bîra hiqûqil însan her yekê dewlekî bikişînin bikarin bidin. Bes vêca navê me Sedîqê Şirnexî ye ema Mihemed Sedîq ew Mihemed jî rake. Ew jî ji mafê te ye, ew jî ji mafê te ye. Gelekî bi xêr. Hûn bi xêr hatin, ez bi xêr hatina dikim. Careke dî gon tevlî semînara me bûn. Em ê dest mêvanê xwe bikin yek bi yek, em ê pirsê xwe ji we bikin. Bînerê me me bişopênin û em bi hêvî ne û demeke xweş bi me re bibûrênin. Mamosta Cemîl Brahîm destpêkê ez ê cim te dest pê kim. Ji ber çi ev roja dihê heyva duwazdeha hate destnîşankirin weke rojeke cîhanî ji mafê mirova re? Dengê te nîne deng. Deng. Kerem kem. Deng dengê te girtiya. Pêşikê ez dixwazim bêjim dest saeta we xweş gelek spas ji bo vê çalakiyê û destê we hemû hevalê me di Peyv TV de dixebitin destê we sax bin saeta we xweş hûn bizava gelek hêja dikin hûn xwe diwestînin û em hêvîdar in ku hûn tim û tim tiştê baş û û bi sûde ji xelkê me re pêşkêş bikin. Hêviya me jî ev e dest. Belê. Çima ev roj bû roja cîhanî a mafê mirova ji ber ku di sala wek vê rojê de dehê meha 12 1948 li netewê hevgirtî UN em ana jê dibêjin yasa bes ew bi xwe ne yasa bû ji bo mafê mirova navê kirin Human Rights Manifest Declaration yanî yanî bi Kurdî em karin bêjin daxuyaniya mafê mirovan. Di wê rojê de ev îlan ev bi erebî dibe îlan mebadi îlam mebadi hiqûq insan. Di wê rojê de ev daxuyanî derxistin ji ber wilo jî bû roja cîhanî a mafê mirovan. Belê. Belê mamoste Kurd û mafê mirovan. Tê çi ji me re bêjî? Wextek em têkevin vê mijarê, mijara Kurd û mafê mirova divê em pêşî bêjin di Kurd heya niha nebûye desthilatdar di welatê xwe de, nebûye hikûmet yanî. Bes mileteke, mileteke yanî. Ez ê bêm, ez pê têm. Ev tiştekî divê em pêşî vêna bêjin wek dibê pêrûnên ku nebûye desthilatdar Heya ku em wê û dewletê din ê dinyayê bi hev re beramberî hev bikin yanî nayê bi hev nayên beramberkirin, nayê muqarenekirin wek bi erebî dibêjin. Lê dîsa jî di nav Kurda de hinek desthilatdariya a xwecihî heye mehellî wek dibêjin di nav malê de, di nav malbatê de, di nav eşîrê de ya di nav civakê de. Tiştekî wilo heye. Behra bêtir yan jî belkî salî 195 ji vê ji vê mijarê Kurd bindest bûn di vê meselê de. Yanî mafê wan hatiye binpêkirin, hatiye xwarin, tehdel wan hatiye kirin, ewan tehdel kesî nekirine eger em li gor pîvan û û daxuyaniya mafê mirovan a sala 48 em Bipîvin, Kurdan mafê kesî nexwariye, binpê nekiriye, tehdel kesî nekirine. Heger tehdel xwe bi xwe kiribin di nav malê de, di nav xwe bi xwe de ew tişkî din e. Lê li xeyrî xwe wek desthilat ya wek hikûmet ya wek rêvebirek neketî destê wan heta ku tehdê bikin. Her û her Kurda xwedîtî bindest li her çar parçeyê Kurdistanê mafê wan hatî xwarin wek min got, hatî binpêkirin, zor û tehde û sitemkarî gelek lê hatî kirin. Ji ber wilo jî belkî Kurd ji di nav miletê dinyayê de ji her kesî bêtir li vê meselê dipirsê û li ser disekinê û li dora wê li gorî wê dawa mafê xwe dike. Di çend salê dawî de li Başûrê Kurdistan û li vê taliyê li Rojavayê Kurdistanê jî li Başûrê Kurdistanê desthelatek yanî dikare bêje hema temam çêbûye rast e. Li Rojhilata Rojavayê Kurdistanê jî. Rêveberiyek xweser heye. Li her du ciya eger em bên em ser mafê mirova bisekinin û yanî li ser vê meselê bisekinin û bêjin divê em bêjin li li Başûrê Kurdistanê mafê mirova heta astekî baş hatiye parastin. Bêguman kêm û kurî hene, şaşî hene, binpêkirin li vê dest derahan heye lê bi tevayî wek desthilatdarek nuh, xwedî ezmûnek nuh di vê mijarê de, di vê meydanê de mirov lawê rolek ne xerab e, mere kare bêje baş e ew kêm û kuriyek hene yek kare bide alî, yek kare li ser bisekine, derman bike, çareserîke jê ev bibîne yanî ev tiştê kêm gihene. Helbet ev ev kêm û kuriyek hene jî ne tenê hema wilo ji ber kêfa desthilatdariya me li Başûrê Kurdistanê hatiye van ne tenê ji alî wê de yê jî yanî sedemek din mezin heye Di desthilatdariya Başûrê Kurdistanê hawîrdor ne hez in, ne dost in, dewletê gi xêra wê naxwazin û tim yanî hewl didin kar dikin gi desthilatdariya wê eyba û kêmaniya têxinê û belkî em gelkî dûr nerin do û pêr Tiştêk me li Başûrê Kurdistanê dît bê çawa yanî dirûr e xelkê derketine xwepêşandanê ji bo mafê xwe. Lê tiştê ku hatî kirin ne mafê ne daxwaza mafa yê. Yanî tu here dam û dezgehê hikûmetê bişewitîne, tu nasîngehê partiya bişewitîne. Yanî kehrebe tu here cihê kehrebê dayra kehrebê bişewitîne kehrebe çi Pêwendiya wê bi mûçê xelkê heye. Wê çi vê meseleyê çareser bike? Tê her mala qayimqamkî bişewitîn û perê wî û zêrê wî bidize, ev qayimqam ê gundekî ye, ê bajarokekî biçûçik e, nikare mûçeyê te bide yanî. Tê her nûsîngeha partîkê, ne partîkê tenê, ew partiya gişa şewitandin. Ya gişa şewitandin. Belê, jê tê xuyakirin ki ev ev tevgera han, ev bizava han ne bizavek rasteqîne bû ji bo mafa, ev destin xerab ji hundir û ji derve tê hene, ji hundir xuya ne, yanî ew kesê ki dijî wê rewta ki dixwaze Herêma Kurdistanê herêmek yanî xurt be, pêşketî be, her tişt lê peydabûyî bin, çi ê rizqê xelkê û çi jî ji azadiyê xelkê. Yanî ana ge em bên li Hewlêrê û li Dihokê bigerin tê bi seda siyasetvanê Iraqê ji Bexdê reviyane, ji Besra reviyane, ji Enbar reviyane û ji filan derê reviyane hatine li wir rûniştine. Ev di doxyanê kirin ki li cem me istiqrarek heye, rehetîk heye, hêminî heye. Xelk tên xwe li we de ji tirsa kuştinê, ji tirsa lêdanê, ji tirsa yanî çewsandinê xwe tên li wir rûdinên û xwe diparêzin. Ev jî nîşaneke di herêma me li Başûrê Kurdistanê di warê mafê mirova de baş pêşketî, seqamgîrîk heye, êmînîk heye. Xelk ne bitirsin li ser jiyana xwe. Tev û ev teşxelê gidibin li cîna li vir li derehan, taybetî li herê li yanî li herêma Silêmaniyê û Germiyan û û Helepçê wan dera. Li Rojava li Rojavayê Kurdistanê mixabin rewş newlo ye. Yanî xelkê me li wê derê di rewşek gelek belengaz û mafê wan binpêkirî ji her awî de. Bi taybetî mafê jiyana azad û bi rûmet. Ji ber ku di destpêka vê daxuyaniya mafê mirov a sala 48 derketî dehê meha 12 di destpêka wê de. Gelekî li ser vê meselê disekine ku heqê her kesî, her însanekî li vê cîhanê heye jiyanek azad û bi rûmet bijî. Li Rojavayê Kurdistanê ev şert, ev merc peyda nabe heta astekî baş. Xelk ji vî alî de mafê wan hatî binpêkirin. Xelk birçî ne, xelk tazî ne, xelk bi hacetî gepa nanê xwe ne, bi hacetî keherebê ne, ava wan tune, gaza wan tune. Yanî hezar tişt em bijmêrin em di ber re nagihên. Ew ji mafê xelkê me li wê derê gavana ji war bên peydakirin û êgir li wê derê îro desthilat destê wê de ew berpirsiyar gerek ew peyda bike ji xelkê re yan jî xwe bide alîkê yan jî bêje em nikarin ji we bêtir. Ji xeynî îca tiştê din ê mafê mirova yanî hin aliyê din hene tê binpêkirin û ez dixwazim bi taybetî li ser yekê bisekinim ku ev Askeriya neçar. Girtina zarok a zarokê biçûk. Belê ez ê bêm ser wê jî. Ev leşkeriya neçar gite xortê xelkê bê hemdî wan bi zorê bibe şer û me dît bê çilo li biyabanê Dêra Zorê û Reqa hatin şehîdkirin mixabin. Ne di ber mafê Kurda de hatin şehîdkirin. Em berî ku em Sûrî bin, Iraqî bin, Tirkî bin, Îranî bin, em Kurd in. Yanî em bixwazin nexwazin em Kurd in. Gerek em di ber mafê xwe de berî her tiştî di ber mafê xwe de bixebitin. Heger em şehîd bikevin em di ber mafê miletê xwe de şehîd bikevin. Bi hezara, bi deh hezara xortê me li wan biyabana, li wan çola hatin şehîdkirin. Xwîna wan wek kurmancê me dibêjin beletewş çû hema bêj. Wekê din wek te jî kerem kir ev mesela zaroka yanî zarokê me yê bin 18 salî 13 û 14 û 15 û 16 çi keç çi xort ku bi zorê tên birin tên revandin û yanî dirin wan li ser çeka rahênan dikin, tedrîba rahênana leşkerî bi wan dikin. Niha zarokê 13 14 salî 15 salî çi ji vê meselê zanin? Çi tê digihên ji ji meselê leşkerî? Divê yek yanî çend salê dijî emir bike heya ku karibe bi bi daxwaza xwe bi vîna xwe here têkeve nav vî karî. Wekî din gelek binpêkirinê dijî li Rojavayê Kurdistanê hene gelek siyasiyê me Ev belkî bû heşt neh sal belkî deh sal hinek ji wan girtîne û çarenûsa wan nexuyaye, ne diyar e. Kes nizane bê li ku ne, sax in, mirî ne. Xelkê wan, dê û bavê wan, jinê wan, zarokê wan nizanin bê bê çara wan çilo yî. Yanî di çi di çi rewşê de ne, li kî derê ne. Gelek ji merivê wan, malbatê wan tên dixwazin bê bes em zanibin sax in yan mirî ne. Ez karim çend nava jî bêjim belkî ez nikarim nava gişa bijmêrim wek mesela birêz Behzad Dorsin wek Fuad wek gelek yanî ez karim bêjim bi deha hene êgê hatine girtin û çarenûsa wan nexuyayê hatî belê te ev insan te ev meriv girtiyê bêj sûcê te ev yek du do sê çar û ava dadgeh vayê wê te yanî dadgehê ji te vekin û tarî jî biryarkê bistînin ya tu bêsûc î ya tu sûcdar î. Mamoste wextê ew kesê DAIŞ'î ê ku hat zarokê me kuştin û jinê me girtin û û namûsa me çi kirin yanî yanî çi bile û nû hat berdin û ev kesê û kurdê we ne yanî mucerred weke bêje dibêje raya we ne weke heva têne girtin û windakirin. Belê tiştekî gelkî wek ereb dibêjin xerîb e yanî em em lê ecêbmayî dimînin çawa ew wek te kerem kir ew xelkê DAIŞ çi jin çi mêr ê gido bû xelkê me şer jê dikirin bi şûra şer jê dikirin bi fîşeka dikuştin malê me dişewitandin talan dikirin namûsa me berebat dikirin pêl her tiştê me dikirin. Wek Kurd yanî û îro jî bi hesanî bi seda ji wan tên berdan û dirin malê xwe kefaleta Eşaira pera. Eşaira gotinek erebî heyî dibê esfûr yekfel zirzûr yanî ew ê dibin kefîl ji wan ne ne kêmtir DAIŞ in. Yanî ne ji wan kêmtir di aliyê DAIŞ'ê de. Wek ez wek ez zanim yanî wek hinek agahiyê min jî hene. Gelekî tiştekî yanî sersam e wek xelkê me li Başûrê Kurdistanê dibêjin. Em gelkî matmayî dimînin çilo ev însanan tên berdan û xelkê me yê din ê ku di ber miletê xwe de di ber erda xwe de xebat dikirin û yanî bizav dikirin tên girtin nayên berdan di hepsa de windayîn yanî. Windayîne xwestka em çaresera wan xuya ban windayîne. Belkî bêhtirê wan ne sax bin jî mero em nizanin yanî mero nizanin. Lê ev kerbûna li ser wan ge xwe ker dikin û û em ê lêkolînê bikin ka bêr kon û nizanim çi û bi meha çêbû û tiştek negotin ji xelkê re me re tirsê ge ne sax bin yanî xwe dênekirî. A yanî ev tiştekî bi rastî dijî wan prensîpê mafê mirovan e Dijî mafê miletê me ne yanî xelkê me em di bin destê rejîma Esed de di bin destê hikûmeta Tirka de a Îraniya de a Iraqiya de kêm cara wilo dihat kirin ku hinek ji me ji xelkê me xebatkarê me têkoşerê me dihatin girtin û winda dibûn kêm gelek kêm bûn yanî ji deh sala carkê wilo çênedibû. Îro di bin destê me de, di bin desthilatdariya dibê em Kurd in, di bin wê de ev maf wilo bên binpêkirin û ev însan wilo bên windakirin û û kes nizanibê çi bi wan hatiye. Bi rastî tiştekî gelekî dilêş e, dilpezên e, mero li ser disekine û mero li matmayî dimîne. Gelek spas mamoste ser agahiyê te. Ez ê spasiya hemû te beşevanê me yê ku slava ji mer dişiyên slav û rêzê me jî ji we re. Em gelekî kêfxweş in ku hûn tevlî me bûne. Mamoste Brahîm di 2004 de rêxistina maf hat lidarxistin. Çi rewşa ser erdê ji we re alîkar bû ku wekarî bûn vê rêxistinê pêk bînin? Dengê te nîna. Dengê xwe veke. Deng cem xwe veke deng. Mamoste Ibrahim dengê xwe deng cem xwe veke. Dengê te nayê. Dengê te nayê bes mikrofona xwe veke. Mikrofona xwe veke mamoste Ibrahim. Êvar baş. Dengê te dengê te nebû. Baş e. Êvar baş. Spas mamoste Fedwa. Gelkî xêr. Bi rastî wek bi silavên min ê germ henin ji hemû kesê ku îro vê şahiya yanî vê roja cîhanî a mafê mirovan yanî li dar dixin û bîra wan tê hemû gelên yanî cîhanê bi rastî Em wek Kurd yanî ji hat gotin destpê di gotina te jî pêş gotina te jî û mamoste Cemîl jî hat ser anî ser ziman em wek gelekî yanî gelekî bindest yanî bi rastî hewcedarî vê şanda hanin em hewcedarî karên di warê mafê mirova de ne. Pirsek ji min kir ka got em wek yekî wek yani wek rêxistina mafên mirova maf rêxistina mafên mirova li Sûrî maf û wisa ye navê wê çilo destpêka me bû. Rastî ez la ez xwazim yani wek dibêjim min gelek cara ji gotiye ez xwazim ana ji bêjim gava got me dest pê kir yani kar hundirê vê rêxistina han dikir ew çandek çandek dîrok ji çanda civaka sivîl gelek tune û tune bû salê 2000 de not û niha de yani hinek daxuyaniyên derketin yani wek fedî fedî yani fediyokî bûn yani fedî derketin salê 80 jî tê bîra me hineka kar kirin ew mixabin rejîma Sûrî û binçav kirin û taliya salê 2000 jî destpêk dest pê kirin hinek xortin Sûrî. Wê demê ji min hat xwestin ku ez kar bikim tê bîra me gelek xortin hebûn kar dikirin min wilo nedixwest ez tevlî wan bibim. Carekê tê bîra min civatek jî çêbû wilo min hundirê wê civatê jî got min got em dixwazî tişkî me Kurdî heba. Bi rastî ê ku kar kirin di warê mafê mirova de li welatê Sûrî di salê 80 de hinek hebûn di salê. Piştî 2000 hêdî hêdî derketin 2001 2002 3 derketin. Ême wek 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 mafên êgo kar kirin di warê mafên mirov de ez bawer nakim ti deng yanî hebûn. Yani ti deng tune bûn. Di salê şêstî de gotarek min heye. Di hundirê vê gotarê de di têbîra me û pêşgotina jimarek kovara mafê a ku 2080 derketibû. Di pêşgotina wê de min nivîsandibû, min tê gotibû bi behsa çilo yani mafê mirova nav Kurda de bela bû. Bi rastî salê şêstî de wergê yek heye ji Dêrikê, Dêrika Hemo. Wî wî ji min gotibû gava ku em çûn me em çûn yani Dêrikê karekî me hebû. Ji min got wî doktoreke seydelaniyê ji min got ku li Şamê salên hefteyê de wê demê Nur yani rehmetiyê Nuruddin yani Nuruddin Zaza jî wê demê ew jî li wir bû xwestin ku karekî bikin di diwarê mafê mirovan de. Gom çend xort bûn go lê mixabin neçû serî. Di dûr salê din de salê notî de not dua siyacî hinek Yani hewldan çêbûn ku di vî warî kar bikin lê wek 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 elanekê bû tenê nikarîbûn yani berdewam neket sala 2004 de hebûn teka teka xortin kar kirin belkî binavin wilo ji bo ku bêjin hin hatin girtin yani ev kesê ku binçav dibûn Dixwestin êgo yani ev bin pêkirina mafê mirova êgo çê dibûn û xelk bi xort dihatin kuştin, dihatin revandin, dihatin girtin. Dixwestin yani belav bikin. Ez destpêka min yani çilo yani ez êgo mir em çilo derbas bûn ser xetê ez karim bêjim komîteyên mafên mirova carê ber êgo êgo yani bi me re ji derve li Ewropa hinî Kurd hebûn nava de hinî Ereb hebûn nava de hin hebûn Efrîqî bûn ber dan û distendin rojane wexta ku serhildana 12 Adarê 2004 çêbû bi me re axivîn gelo ka çil Qamişlo çil bajarên û bajarok bajar û bajarokên Kurda heye ser girtina û bi rastî telefon ji me re dihatin awakî ji ber ku wê demê ragihandinê kar dikir wek ragihandin û di bin re jî yani wek xebata mafê mirovan me dikir. Gelek nav yani di bin gelek nava de me kar kir. Ew navana jî di hin jimarên kovara maf dihatin gotin. Me dest pê kir 2004 de bihara 2004 de berê ez dixwazim bêjim me navên datanîn sê çar nav me digot bin wan nava re me navê girtiya dan kesên ku li derve. Dû re bi navê komîtakê me nav dan. Me dundurê wê komîtê kar kir hevalên hebûn me bi hevzûr da û Ez dixwazim bêj li vir jî bêjim êgo me wan bi nîşan kirin me me gotin sê çar xort û tenê êgo navê xwe wê demê gotin ji nava xortana xortekê li derve Cîhad Hesen Salih Silav min gerim jê re êgo wî destûra me a a a yekemîn a a mafê mirov me nivîsand Wî ji me re nivîsand, wî xwe diyar kir û gotinên me gotin zêdeyî carekê, got ana tên bîra min mamoste Hesen Mişo jî zêdeyî carekê got, hinî din jî hene belkî ana navê wan xweş nayê bîra min hatiye tewsîqkirin yanî di hundirê wan gotarê ku min nivîsandine min gotine. Mamoste ew hevalê te ê bi te re ê ku destpêkê berê xwe da mafê mirova berê xwe da mafê mirova Sedemek wek divê serok sereke hebû ew sedem ku xelk dihatin girtin. Me dixwest bawerî bi me bê wek gelê Kurd. Yani şopandina şopandina binpêkirina ku li welat çêdibû û taybet li herêma me Kurdî Kurdistana Sûrî ku çêdibû me me dixwest wan nava deynin û me dibûyî navî kar kir hêdî hêdî ew nav wek divê diyar bû. Komîten din jî çêbûn sala 2005 de 2002 me de kovar komîten din çêbûn ew jî karên gelekî hêja kirin. Tiştên hene ji me tenê re yani wek komîta maf tê nivîsandin ew tiştê ku ji ber tê nivîsandin yani yani wek bê wek rêxistin yani em em me me dest pê kir yek me nav li xwe kir. Berî teva û xortin ji me hatin nîşankirin, navê wan hatin gotin û hinek hebûn jî bi rastî ji bo rewşa wan. Hinek hebûn partiyên Kurdî de bûn, endamekî merkezî partî Kurdî bû meselen wek rehmetî Tewfîq Ebdulmecîd mamosten hebûn dixwestin navê xwe bêjin yanî. Hina navê xwe nedigotin bes tenê sê çar heba diyar kirin. Komîteyên ku piştî me hatin bi rastî navê xwe belkî hevalê me xortên Rasid rewangeh yanî komîta Rasid navê xwe diyar kirin dûr da navê xwe diyar kirin her duwa. Ê me navê xwe giştayî dûr dereng me navê xwe giştayî yani yani giştî me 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 diyar kir. Ez dixwazim bêjim yani ême wexta ku me kar kiriye di hundirê vî di hundirê warê komîtê de ew rêxistina mafê mirova de yani em ne wek partiyan ê partî dixwazin wek dê kes nayxwar bikin hinek dixwazin wek dê sultan dest wakeve ê tenê xizmetek bû ji gelê xwe re me dikir ji bo wilo yani xortên me yani yani dûr dûr xistin karê wan dibin yani wek dê dextek li wa çêdibû hinek ketin hepsa ana wê nav beden divê semînara handê hinek biaxivin me gelek tişt kirin wek komîta me yani û xortê dî jî komîtê din du komîtê dî jî hebûn wek got rast dad her du komîte jî çêbûn dûre partî wek vê Îttihad Demokratî PYD wê demê wê wan jî xwe re mad çêkirin bes ew mad gelkî nedan dû wek ew jî wek elanekê bû û nizanim heta tê bîra min jî wek komîta wê jî çêbû hinek ji wan nas dikirin jî Ev komîte bûn ê ku kar dikirin li ser xaka a welat û taybet bine. Me tiştê di herêma Kurdî de me wê demê me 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 çopan lê em ne dûrî tiştên ku çêdibûn li bajar bajarên ê Sûrî bi tevayî. Yanî yanî têkiliyê me jî hêdî hêdî çêbûn bi komîta re. Tiştê ku me kir di wê demê de yanî heta Çalakiyê çalakiyê hûn pê re bûn wê dema pêşî destpêkê. Çawa mamoste Fedwa deng xweş nayê me. Ew çi çalakî çi çalakiya rabûn destpêka we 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 damezrand rêxistina maf damezrand ew çi çalakî pêk anîn destpêka wê. Wekî ku min got mamoste destpêkê de tenê şopandin bû civatên me çêdibûn yek a di dua tiştin din jî me me dû warî me dikir belavkirina çanda mafên mirova yani tê bîra me mamoste Hefîz wek çapxanakê li cem bû sedên pirtûkan ê biçûk kurase wek bê ev îlana li alemî a mafên mirova ev tev de çap dikir û heta roja ku hat girtin jî di sala 2010 de bi seda ez bêjim eger ez nebêjim hezara ji wan kurasa di mala wî de hatin girtin û birin ew û wek dibê arşîfa wî û nivîsî wî û destnivîsî wî hatin girtin. Me belav dikir, me nav xelkê belav dikir bes lê belavkirina me a wan tiştê kaxizî wê çaxê yani hêdî hêdî me da hin kesa me da hin rêxistin me da hin kesên wilo xuyanî hin golazim bû yani tiştek hebû dîs me kir me têkilî bi rêxistinên ê mafên mirov ê welatên Ereba ê Sûrî jî me têkiliyê me çêbûn û têkiliyê me bê Ereba çêbûn werşenên me jî çêdibûn wek ji bo fêrbûna çand û karên dwarê mafê mirova de Têbira me hevalên me meşandin Urdun Amman, me hevalên şandin Qahira çûn hevalên me dûr çûn yani derve bajar din û em hatin heta têbira min jî gava ku em hatin Ewropayê sala 2004 ez û rehmetiyê şehîd Mişel Temo têbira min wilo em biriya mamoste Hemîd Xelîl û mamoste Siyamend Hacû ji rastî ew werdigeran ji me re kesên di Elman dîtin bilind yanî û di hevpêvînê xwe jî min behsa wan kiriye yanî di wê demê jî wek yanî yanî têkilî ji me çêkirin û hinek komîtên ê cîhanî ê Ewropa jî ew têkiliyê me menzûr hebûn û mer dan û distendin gelek cara tişt hebûn ji me pirsîn em wek lê vegerekê bû ji wan lê tiştek hebû cem me komîta maf de me nekiriye heta heta îro belkî îro pê de yani ana belkî em dest pê bikin em jî ber ku kar bû em bikin divê gol lazim bê heta niha me wek divê me. Wek dê temwîl me ji tê ciha me nestandiye. Îro belkî me behs kir û belkî ji îro tê wek em ketin warekî din em karibin ku hinek mesrûfa xwe biçûçin a komîtê ji ber ku heta niha ev 16 salê komîta me mafê mirova ji dar ketiye ji wê demê heta niha ji bîrikê xwe em wek endamên tê de wek tenê û taybet jî komîta wê a birêvebir yani ji bîrikê xwe me kar dikir. Yani tê bîra me berî sê roja saydek me heye a saydek me heye a komîtê hevala Hafîz ji bîrika xwe da ana me got ku ana pê de camê karibin em ê êgo yani hevalê me got kar bikin em em yani mesrûfa wan a rojane em bidin wan. Gelek dewran hundirê welat çêbûn û taybet piştî 2000 û taban wek divê yekî Kurd nehatiye girtin ku me navê wan nenivîsandî. Tiştekê ez dixwazim bêjim carekê xortek ji ê PYD bi pirsî got ev çi belaweyê hûn gelek hûn hûn wek dibê nabe nabe gunehkar pirsî gunehkar nakin nû me çopînin û û girtiyên ve hûn dibêjin ev kesê qîzê got tê revandin hûn navê wan nivîsîn bijêr got keko berî niha û bi nav hîn êmêla min jî heye ku hinek ji we dihatin girtin we berê xwe dida me we digot me yani hevalê wan bûn yekî wan nehatî girtin ku me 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 raport û navê wan daxuyanî bi pê nenivîsand rastî di wê dema pêşî Serok Abdullah Ocalan hat biçavkirin û hat revandin wek divê amarat em tev zanin ji wê demê û vir de Yani gelek Tirkî serwakî bû hatin girtin hetanî dema şoreşa Sûrî serket dûr wan wek dê bûn bûn sultan jêr got got dema ku hûn bûn sultan hûn xelkê digirin divê em wek dê ev bin yani bin pê kirina a mafên mirova divê yani ê ku hûn dikin jî divê em jî em ser bisekinin. Belê mamosta dixwazim bêjim hevalên me hebûn rastî jî kar kirin wek divê gelek silav canê wan îro divê bîranîna han de mîna Şêx Meşûq got ez were min bes ez nikarim ti karî wer bikim. Şêx Ebdulqadir Xiznewî ew jî rehma Xwedê li her dua bê berî wan êk wefat kir Mihemed Emîn bavê Kawa êk wefat kir ew jî wek dibê wek taleba xwe ji me rê kir û got ez ê senterek lêkolînê ez ê li Kurdistanê bi navê Mas çêkim mixabin zû koç kir ji bilî wî jî rehmetiyek Ekrem Ken ew ber pirsyar yani komîta me ya rêxistina me mafê mirova bû ew jî di sala 2010 de wefat bû yani Mamoste Tofîq Ebdimecîd bi rastî ew jî bi dil û can kar dikir û ew jî yani hevalekî pir dilî li ser komîtê heta got dûr karî wî siyasî pir bû hêdî hêdî dûrî me ket. Em wek maf bi rastî dixwazim bêjim tişt nebûn cara yekemîn me kirinin. Yani dûr piştî me jî ciwamêrin hene yani hevalên me karkirin belkî zêdeyî me jî karkirin vî warî de ji ber got têkiliyê wan wilo yani resmîtir çêkirin di wî warî de ser warkî bi derve re di warê kuştina leşkeran yani kuştina ew xêrî hebû xortkî me êzîdî kurd merkebê ji gundê nêzîkî Amûdê û têwîra Muxtar hat kuştin qam yani Qamişlo dor pêşkirî bû wê demê ez û gelek xort yek bazo nizam hinek xort yek mala xortek mala Heskê ana Swêdê rastî wî xortî em birin wir û suretê wî şehîdî me anî û yek ku yek ku ew leşkerên ku hatin şehîdkirin di leşkeriyê de Kurd bûn 30-40 heb herek dibin nav kir ev digotin ev wilo bûye hem dibin tezîbê de bûn ew ew melefê han me destê xwe danî ser tê bîra me hin yani part yani partiyên me Kurdî hebûn wilo cefilîn nedixwestin em nêzîkî wan melefata bin melefên din jî hebûn carna wek em komîteyên mafê mirovan em nêzîkî wî dibûn wilo cefilîn ji wan ana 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 taban hene hebûn jî wê demê radiştin wan û wek divê bersekîn û me her sal raportek me derdixist a salane bixabin ji wexta ji destpêka şoreşa Sûrî de taban berê şoreş bû ana wek vê berê hatî guhertin ji ev deh salê dawî de ew raport vedigot vê bikin wek gelek mucelled. Govarek ma hebû govar sekinî çend sal bi rastî sekinî wek malperek me heye rûpelek me wek Facebookê têkiliyên me jî hene hevalê me jî hebû hevalkê me jî hebû gelek ber xebitî bi rastî yanî hevalê me hundir ez dixwazim rokê taybet em wan bînin em behsa keda wan bikin heval me hene Ewropa ew ji baz zanin ji ber ji ber zulm û zora ku welat çêbû wek jiyana wan tehdîd dibû Ew jî ez dixwazim rokê ez naxwazim navê hin kabê ji min tecbîr bikim bes yekî hevalkî me heye nexweşê rewşek wî heye Abdullah Deqorî rastî heval jî zanin kongrek me mala wî çêkir û gelek diqutat lê lê bûn ji bo wî kongrê ku me mala wî bajarê Amûdê çêkir ana Almanyayê wek dê ez hêviyê dikim ku siheta wî baş bê. Tiştên hene ez dixwazim dîs bêjim jî ana em endam in di federaliyekê de navê yanî federaliya mafên mirova li Sûrî wek bê bi navê maf ez yanî bîrok wê ez berpirsyar im di ber bi ber de aragihandinê komîta wek bê yanî hevrêzên ê mafên mirova yanî yanî heftên heft rêxistinin em wek hevrêz wek hevrêzeke yanî em hevdûr kar dikin ji dema şer li Sûrî dest pê kiriye heta anha hefteyê de raportek an di raport em derdixin û em nesekînin û ev wek karê em bêjin ev dasê dasê yani germ yani Efrîn be serê Kaniyê be Girê Spî Tel Ebyad be Qamişlo be û Sûrî bi tevayî em ser sekinîn raporta yekemîn a ku li ser Efrînê çêbû ana wê hevalên me jî belkî ana ser bisekin ez naxwazim wext gelek bir sed rûpel belkî me nivîsand û hina hevalna yani gelek tiştê wê birin û nav nekirin jî û bela nekirin jî yani gotin me me teqdîm kirî û a me teqdîm kiribûn yani dixwazim bêjim. Ala kunin wek dibê spasiya dikim bi xwişka xwe eger pirsên din hebin zû dikarim wek dibê ronî bikim. Em ê te vegerin em ê te vegerin mamosta em ê Cemal mamosta Hafîz mamosta gelek gelek cara tê gotin û ev Ma ev mafê mirova hate çêkirin ji aliyê welatê Rojava ve ji bo dest werdanê di di welatê dî de bikin. Di karê wa de, di jiyana wa de çi rastiya vê yekê heye? Bes dengê te nayê? Dengê te nayê. Min tiştek jêr nehişt. Ne dengî nayê. Deng nîne mamosta. Deng nayê. Temaşevanê me ê ku slava ji me dişînê slavê me jî ji we re hûn bi xêr hatin hûn tevlî me bûn û em bi hêvî ne ku hûn demeke xweş me re bibûrênin em bi hêvî ne ku dengê mamosta Hafîz jî bigihê me. Ez ê herim cem mamosta Sadiq heta mamosta Hafîz cahiz bê me re. Êvar baş mamosta Sadiq ne Mihemed Sadiq. Ji wet nexeydê. Tu wek kesek siyasetmedar di ser rewşa erdê dişopênê ji kevin de ev binpêkirina mafê mirova li Sûriya çi gahê agahiya tê gihênê me tu çi ji me re bêjî? Êvara we bi xêr bê tevan û ez hêviya xêr û xweşiyê ji we re jî û ji hiqûqil însan dinyayê hemû re dixwazim. Bi rastî jî ev tişta qeyrana Sûrî ji 2011 çêbû ew yek sedemek ji sedemê hiqûqil însan e. Eger tu werê lê binerê yanî. Ev nîzama ha wextê hate hukm destê xwe de girt yanî vî nîzamê hiqûqê însan neparast û vî nîzam vî mafê însane binpê kir. Binpê kir heta giha 2011 heta wê dereca ku însana êdî hew karî tehmûl bike. Ne gotina wa hebû bêjin ne nekarîbûn gotina xwe bigihînin di rojnama de, nekarîbûn gotina xwe di muzaherata bikin, nekarîbûn tiştekî bikin. Ji ber vê yekê dikarê bêjî ev qeyrana Sûrî ji 2011 ji binpêkirina hiqûq li însan çêbû. Ji ber ku îro roj yanî we anî ziman berî niha ê me hiqûqê însan de hawîl wek welat wek welatî li Sûrî hinek munazematê rêxistinan behs dikin weke wextekî de ev şexsiyatin hebûn ser mistewa eşxasa behsa hiqûqa dikirin nav de behsa hiqûqê miletê me jî dikirin yê me ehzabê me yê Kurdî behsa hereka me dikirin hiqûqê Kurdî dikirin di elamê xwe de nivîsandinê xwe de me jî nekarî wî dengê xwe yê bilind ê hiqûqî bigihînin rêxistina bigihînin nîzam wana jî nekarîbûn bikaribin nîzam bisekinînin wê rêxistina Sûrî ewa zalim nekarîbûn wî bisekinînin jê re rastiyê bigihîne wî bihês ew wî hiqûq li însan weke gotî tiştî bidiye eger eger hat û wî hiqûq daban weke va welatên hey yê heq didin karî hiqûqê însana bidê wa û karî heqê kurda bidin wa û heqê miletê bindest bidin wa û karî heqê feqîra bidin wa baweriya min de 2011 çênedibûn ev şoreşa çênebû. Em ê werin qonaxe di dua û piştî 2011 de. 2011 şoreş çêbû em bêjin di rojên pêşî de karê bêjî ez jî ez jî weke mamoste Brahîm bêjim yanî ev bêjim qeyrana Sûrî nema êdî şoreş e. Di dema pêşî de ji vê şoreşê dest ketine dest ketin di va kesê şoreşvan ew kesê rabûyîn serhildan kirîn dest ketine va de. Destê Tirkî kete nava de û destê Amerîkana kete nava de û destê Rûsa kete nava de û destê em bêjin Ixwan Muslimîn kete nava de û gelek dest kete nava de ji bo wê wê trêna de şoreşê wê trêna hiqûqî ji xeta wê daxin û daxistin jî bi rastî. Wextê daxistin jî dîsa jî ew jî ketine wê şaşiyê ew şaşiya nîzam kirî ew şaşiya hikûmetê kirî ketine wê de bi çi awî. Wextê rextê rahiştine sîlah nema êdî bi deng û nema gotina xwe weke gotî peyvê nema êdî çare kir, rahiştine çek. Wextê rahiştine çek pere standin ji dewleta, pere standin ji hikûmeta û pere standin jî ji wa kesê ku ew kirine bin bandora xwe de. Wextê pere standin ji wa re wa kesa weke tirka ji wa re got ku divê hûn nehêlin kurd meselen bêhna xwe hildin û nehêlin heqê kurda bê dayîn. Çi kirin? Wa xwe bi xwe ve du tişt kirin. Yek jî ji alîkî şerê me kirin wa fesailê heyî ku got dawa hiqûqa kirin û alîkê de jî şerê xwe jî kirin. Yanî destpêkê de di wextê dera digihanê de dihatin ew xelk digirtin û dişelandin û yan dihêliştin cem xwe de digotin xwediyê wan e hûn ê pera bidin. Ew ew yanî digirtin ew teşlîh dikirin. Dihatin malê xelkê dibirin malê ku ew kesê ku di nav hevalê hikûmetê de man mesela esker bûnî eskeriya neçar de bûn hatin hinek ji wana dikuştin ew heqê wa dihate xwarin. Dihatin êrîşî wa bajar û gund bajarok û bajar û gundê ku ku mayîn bin bandora hikûmetê de dîsa jî ew kesê ha zarok û zêçî hat hatin kuştin bêguneh yanî. Dîsa jî rista zincîra binpêkirina hiqûqê beşer desta dest pê kir bi destê wa kesê ku xwestin hiqûqê xwe bistînin. Ev bû ev zilma di dwa kirin. Wextê ku ê me di alîkî de çawa çêbû yê me meselen Rêxistina ya ku eskerî bêhtir PYD û PKK biryar stand û tiştê mentiqa me, herêma me bi destê xwe de girt û wa kesê em ê niha dîsa vegerin wa jî çi kir lê lê alî dîtir jî du qewet çêbûn. Qeweta ku ev qeweta şofînî û unsirî û erebî a ku berî niha hebû bi rengê Be'siya bû bi rengek dî, rengek îslamî û rengek Daişî û rengek jî yanî şibh Daişî çêbûn. Va kesê hat dîsa jî hatin Kurdê me. êşandin û heqê wa xwarin û binpê kirin û şerê wa kirin û dîsa çi Kurd însanê Kurd nema dikarîbû herê manatiqê ku meselen tê de jiyana xwe welatê xwe bike. Yanî em ê dîsa niha werin ser Efrînê em ê tê tê ez ê ji te re bêjim eger firset çêbû Efrînê çi hate kirin yanî û li Kobaniyê demekî çi hate kirin û Girê Spî çi hate kirin û Serêkaniyê çi hate kirin lê berî wê ez dixwazim bêjim em jî ketin yanî hêza Kurda ya pkk ya PYD we hema anî ziman we xastan destpêkê de mamoste Cemîl inu vayê ha ew xwe jî ketine wê şaşiyê wê xefka ku dijmin ketiyê de xefka ku xelk ketine de bi duh hikûmet ketiye ew jî ketine wê xefkê xefka binpêkirina heqê însan û anîn ziman ez navegerînim dîsa çawa eskeriya bi zorê hûn dibêjin eskeriya neçar lê me dibêjim eskeriya bi zorê eskeriya zorê bi revandina zaroka heqê xelkê vê taliyê de hate bîrawa xaniyê însanê derketin xaniyê wa ji wa bistîn gelek gelek tiştê ha hene em wek hiqûqî wextê Wextê em behsa siyasetê dikin, em ê mewqifek siyasî bidin ji vê rêxistin yan ji vê. Lê em wek hiqûqî rastî divê em weke însanên mucered bêterefdarî em bêjin. Em bêjin meselen eger Kurd bê vî Kurdî heqê mafê însan de çi kiriye, heger Ereb bê çi kiriye, heger Misilman bê çi kiriye, heger dewlet bê çi kiriye, em bikaribin çiqas yanî mesela mafê mirova de çiqas tu bikaribê ew neutralîtê, ew çiqas bêezîtiyê, ew bê bêterefdarî çiqas hebê hewqas wê ew raporê ha wê binechin. Ji ber vê yekê merhela 2011 de di 2011 de heta digihê vê dema ha ew ya hiqûq li însan ya muessesatê hiqûq li însan gelek xebitîn gelek şixulîn û heta ku meselen va çawa sîlahê kîmyayî bi kar anîn danîn çawa 11000 şexs hatine kuştin di va hepsa de û 50000 suret anîn ev mesela Qeyser bi talî vê qeweta mesela Qeyser çêkir li ser hikûmeta Sûrî anî çawa biryarên Umam Mutehide xwestin derxin û çawa Beşar el-Esed bisekinînin ew jî taban Rûsya pêşa wê sekinî nehilişt herê talî çawa Human Human Rights Watch karî di teqarîrê xwe de ku got sedpel û sedpel ser va kuştarên hatîn li Bêda û Banyas kirin 2013 çawa li Hewlê kirin çawa dîsa Human Rights çawa zarok kuştin û vê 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 rêxistina ha çawa hikûmetê zarok kuştin 2014 ya em ban li Anadol 55 hezar suret me got dîsa anîn 2000 û ew yê tenê 2011 heta 2013 bûn ev tiştê hemû tewsîk kirin di wextê ku me wek Kurd me nekarî em va tiştê hat tewsîk bikin rast e maf û xeyrî xwe û hinekî cihûdê ferdî tiştin anîn ziman û pêş xistin mesela warê Kurdî de lê bi rastî jî weke Ramî Ebdurehman wana de îhtîrama xwe ferz kirin û karîn jî xwe bigihînin di astekî ku bikarin navdewletî de îhtîrama xwe bin gotina wa bê cih bigirê û heta niha jî kariye jî wextê ew tiştekî ser Kurda dibêjê û em dibêjin meselen partiyek dibêjê wê tişta wa wê guhdar bikin wê berçav bikin belkî tişta wî partîkî jî bercav nekin lê nû va kesê ha xwe isbat kirin ew lîcanê hiqûqî ne bê bêteref in û dikarin wê eger tiştek gotin bi wesaiq û bi mustened jî bi rastî jî tînin. Lê îro roj em dîsa muhtac in niha munezema hiqûq li însan bisekinê li ser va binpêkirin ew întîhakatê îro roj yê fesailên yê jê re tê gotin ceyş ne yanî he Belê. Fesailê ma yusema tê navkirin Ceyş el-Hur fesailê go go hatine kiryarî ji gel hikûmeta Tirkî û hatine kiryarî ji alîkî de ji gel dewletên îro roj vê vê şerî dimeşînin jê hatine kiryarî kirin yanî. Bi rastî ev binpêkirinê ha gelek in. Ez îro roj divê em hinkî bisekinin yanî ez ji te re bêjim di sê çar astan e. Astekî hikûmeta Sûrî dijminatî kir heta 2011 çêkir, astek dî ji 2011 heta îro heta heta îro roj di di teref çêbûn, terefek hikûmet ma ew zilma xwe êşa xwe kir, alîkî jî ev kesê rahiştine şoreşê ew jî bûne di qisim, qismekî ji ereba dîsa ew êşa ha û zilma ha dest pê kirin û alî me kurda jî yê got divê em bêjin ew jî dîsa ew karê ew heq ew ew mafê mirova binpê kirin. Sê çar şaxê vê vê mijara ha heye yanî. Lê em mecbûr in. Em behsa wî şaxê bikin, ew şaxê ku em êşan pê û em bêhtir pê êşandin. Îro em dibînin yanî netîca siyaseta navdewletî çawa Efrîn wek herêmek mezin ji destê me çû. Taban Efrîn eger ketiba di destê Tirkî de û hikûmeta Tirkî qewanîn û rêxistinê nîzamî û însanî û qanûnî pê pêk anîba dibê ku ew milet cihê xwe de maba, dibê ku heyata xwe, jiyana xwe berdewam kiriba, dibê ku meselen ji hukmekî çûna hukmek dî meselen dîsa dewletek hedarî niha weke Tirkî çawa muamela Sêrtê û Sêrtê û Diyarbekirê û Stenbolê dike dîsa jî muamela Efrînê kiriba weke wa dera bi rastî jî me yê gotiba xeyo de ka ev çi çi hikûmeta Tirkî çi hikûmeta Sûrî her ew însaniyeta ha heye ew demokratiyeta heye belkî em neêşaban. Tew li got meselen wê munaqeşa hêla welatperwerî hêla wetenî Sûrî wê çêbûba Lê bes vêca em pê netêşan. Lê wextê îro roj tê ev fesailê museleh bi destê Tirkî tên tên 700 hezar dar jê dikin, wextê tên gunda wêran dikin, wextê xitiyara dikujin. Yanî teqarîr cem me hene her roj tu bînê Lejna Hiqûq li Însan li Efrînê îro roj tê îro roj bi rastî lejnek gelek xebatkar e û dixebitê û va tiştê ha rojane Me rojane teqîrekî derxê, rojane melefekî derxê li ser întîhakatê umûmê Efrînê çêdibin menatiqê xwe de. Yanî ez dawet dikim her kes ji me bişopînê wê wê Lejna Hiqûq li Însan tenê ya Efrînê wê bibînê çiqas zulm û zor û neheqî îro li miletê me çêdibê. Heger tu izin bidê mesela ez bêjim Efrînê, Li Efrînê îro roj wê her roj wê însanên me hene meselen ez ê nimûna bidim yanî meselen Cindêrsê di yekê heyva dozdeha de xelk di wela cihê xwe de ne ava yanî welatê xwe de ne cihê xwe de ne werê meselen wê hatin xal Xalda Xalid Şêx Murad, Emîna Ebdo, Mihemed Pîreka digirin û dikujin. Roja şeşê dozdeha de ez ê nimûne tenê bidim lê xelas nabin. Hinek bajarê bed gundê Bedîna girtin û pere ji wastandin û got yê navê wan Mihemed Hebeş e û Mihemed Hisên e ya ji xwe ev îro bela Efrînê û wê mintîqa ew bi Emşat û ew evê Mihemed Casim û Emşat hatine û ya cemaetê Quwatê Silêman Şah in. Nehê dozdeha de meselen hatin mûsimê xelkê birin, zeyt ji wastandin. Yek muwatinek heye meselen wê werê erdê yekî erdê mirovekî xwe Di Çînê hatin 1500 dolar çawa jê standin, hatin 6000 dolar ji yekî dî standin navî Reşîd e ji bona çima masera wî heye hatin yanî ev tiştê ha her roj tu dibînê ez wek nimûne min da te tu her roj bixwînê vê raportê bînê her roj ev kuştin her roj erdê wî standin mala wî rakirin û cihê wî derxistin hatin perê wî perê wî lê dayî hev ji xwe re jê din darê wî jê birin heta tu tesewir bikê darê sax hatin binkol kirin ew darê ha xistine kemyona de û birine Tirkî yani tev li wê qurmê wê dara ha saxîtî bidine birine Tirkî yani heger îro roj hewalî awê dorî milyon û nîvek dar li li Efrînê hebûn da çîkin niha te herê heger piştî vê te îro bijmêrê te nîv milyon dar nabîne ew qas hemû derdan êşan. Yanî tiştekî tîne bîra miro yanî inu miletek çawa heta vê derecê dijminê dar û bera bê, dijminê şînayiyê bê, dijminê dara wê werê bê sebeb werê darekî jêkê wê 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 darekî ku emrê 15 sal, 20 sal, 30 sal wê wê darê jêkê ji bo ber nede yanî çi dijminatî heye bi wê darê re, çi dijminatî heye bi wê wî kevrî re, bi wê xaniya xerab kê, wê guh bide kîn û û hiqda di di dilê va de çêkirîn evên ha weke yek bêjê de siyaseta cînosayd. Cînosaydî himberî însana, himberî dar, himberî beşeriyetê, himberî tebîetê hemû ev cînosayda ha kirin. Yanî eger û em werin meselen dîsa em werin Girê Spî. Girê Spî ez ew der dîtiye û ez çûme wê dirê de. Gundê bajarê Kurd tê de hebûn, Ereb jî tê de hebûn. Hatin ew Kurd dirxistin û ew malê wa, dikanê wa got wilo nehib kirin, berdan gotina wa werin ji xwe re bibin. Wa jî birin û weke gotî çi dibêjine wan ew tefîş, tefîş kirin û bar kirin û birin. Û ew Kurdê ku bazdan da demekî bazdan ji şerê Tirkiyê hatin davegirin, rê li wa girtinê, Ereb derbas kirin û ew ji wa rakirin. Derketin sicilatê nifûsê daîrê de çi tiştê milkiyatê Kurda heye, ew sicilatê hate rakirin û qetandin û avêtin ji bona tiştek tarîxî di heqê Kurda de meselen sicilatê we de tune bê. Serê kaniyê me dît, me dît yanî çawa bi di hikûmeta Tirkî hat û pêşî taban qeweta qeweta medfeiya Tirkî û cêşê Tirkî û tang û torp pêş Tirkî yana heger ser bi ser ba ez gelek Em jî zanin wan nedikarîbû wê vê vê êşê bînin serê miletê me û miletê me ji serêkaniyê derxin. Ew kes mihacir kirin ê ku çûel xaniyê xwe mezêne û digirtin dikuştin, ê ku digirtin ji miqabilî wê pere ji wa distandin. Em mentiqevalek in dîsa ew ew fesailê şofînî unsrî xistine cihê xwediyê milk de, cihê xwediyê erda de. Yanî niha dewletek hatiye ne tenê ino em bêjin weke gotî mentiqa amîne çêkir. Yanî gotina mentiqa amîne ev diayet bû, gotina irhabê kesê irhabî hene ev jî diayet bû. Esasê wê tune bû ji meselê de. Lê va kesa hatiye rakirina miletê me, rakirina Siyaset erd mehruqa dimeşin. Rafiya me rakir. Belê. Yanî îro roj ez çi dibêjim? Yanî niha em divê niha jî tişta mayî yanî hisarek çêdibe yanî dîsa li Eyn Îsa jî îro karek heye yanî wê dîsa îtîfafekê bikin difikirin hikûmeta Tirkî ne tenê Efrînê li alîkî û Serêkaniyê li alîkî û nav va de Kobaniyê ma. Îro roj tên mentiqa Eyn Îsa mufadata dikine bi Rûsa re û bi hikûmetê re jî da bikaribin Eyn Îsa jî vegirin ew Eyn Îsa jî dibê pişta Kurda qubletê gundê Kurda da ji wir ve bigirin Kurda bixin neqebeyna her du devê devê fekey kemaşe dibîne devê kilbetan de ino ji Tirkî ji wî alî lêxin û vê alî qeweta xwe bêxin tê de cêşê xwe bêxin te ji vî alî li Kurda bikin. Xeterek îro heye li ser vê mentiqa mayî jî û da bikaribin ji Efrînê heta Serêkaniyê bikarin va mentiqa bixine destê xwe de û tiştek navê Kurdistan rakin. Ez pir ditirsim ev dek û dûlabê çêdibin yanî eno Kurdistana sor tîne bîra me ya ya Sovyat wextekî de bi xelkê xwe, bi welatê xwe, bi cihê xwe, bi cografiya xwe. Rastî ez ez pir ditirsim û dijminê me fikiriye madem kariye Kurdistana sor çêke çima wê nefikiriye Kurdistana sor îro li Sûrî jî vê tişta çêke. Em hêvî ne dek û dûlabê wan neçine serî, em hêvî ne dinya li hewara me bê, em hêvî ne ev hukmê hatiye Emêrka îro tiştekî nû bidê me lê bi rastî jî Ez naxwazim canibê me yanî heta niha jî me jî nekarî ew wî sûretê heyî çawa got tirka nekarî wî sûretê selîm û sûretê rast bidê me yanî ez ji te re bi rastî bêjim heger hatiba Efrînê wek însan dagir kiriba meselen heqê xelkê êriştiban welatê wa de maban darê wa maban cihê wa maban hikûmetek demokratî reşîd aqil hiştiban serêkanê wa me gotiba xeyo de ala kulin çi ferqa wî çi ferqa rêxistina leno milet maslaha xwe dimeyzêne yanî me gotiba çi ferqa wî çi ferqa hikûmeta Tirkiye hikûmeta Sûrî ev îhtilal e û ev îhtilal e û wek hevdû e lê bi rastî ême Va wiha kirê em hemû hêza xwe bi hemû qewetê xwe pêşiya vê dêwê ha vê nîzama vê nîzama şofînî û har ya Tirkî ya navê xwe pêş alemê dê xwe dibê no însanî ye em pêşiya wî bisekinin. Hedefa wî hilkir rakirina miletê me ye hedefa wî rakirina me ye bi destê kî bi destê ew erebê doh cîranê me bûn ew erebê doh Me wala hemwelatiyê hevdû bin û ev fesailê doh got me digot em ê şoreşê bi hev re bikin. Mixabin ev em ketine astek mezin de û ew asta he jî em nizanin ka rojê tê de wê çi bê. Lê rêxistinên hiqûq li însan heta niha ez bêjim tiştek emelî nekirine. Leno heger îro roj ev vîtwa Rûsî û ev tiştê Rûsî min tê tê wê wê va qerarata û va îtîfaqata û va qerain û wesaîqa wê deynin ber destê Umam Mutehidê, Umam Mutehidê wê îqtirah bike ino ka em nîzam bisekinînin yan em va fesailê Tirkî bisekinînin yan em tiştekî ji Tirkî bikin wê wê Rûsya wê herê heq vîto îstîmal bike. Wê Îranî derbas bin mentiqê de wê bêjin em ê wê wecihê mentiqê bixeyrinin wê dîsa jî qeweta dewlî têrê nake, qeweta hiqûqil însan têrê nake bikaribe va fesailê hayê zalim bikaribe bisekinîne. Heta niha qenaeta min de lîcanê hiqûqil însan ezmekî de ne. Û ew lejna lijana hiqûq li însan ê kurdî jî em jî bi xwe jî ez mekîden em nekarin di va meselê hiqûqê navxweyî de çareser bikin. Belê mamosta spas dikim. Em ê vegera cem mamosta Hefîz ku dengê cem te Hêvar baş. Hêvar baş deng heye. Vê carê deng heye. Belê tamam. Erê erê vê carê baş e. Ev 7 meh rûniştinê me tev online bûn. Vê cara yekê ye wilo mir derdikeve deng dir nizam. Fermo. Ey hezê me. Mamosta mesela mafê mirova ê navdewletî dibêjin û lîstikeke ji welatê rojavayî de destwerdanê di kar û xebat û meîşeta dewletê dewlet û welatiyê beyanî bike yanî. Tu çi dibêjî? Rast ev gotin gelekî dihat kirin bi rastî li cem me li Sûriyê jî û rejîmê wekî a Sûrî û got wê rejîmê herêma me teva digotin digot eva lîskek navin wê lê kirvan lîskin împeryalî ne lîskin cîhanî ne dixwazin me têxin bin kontrola xwe de û ew bi vî rengî we got wê dixwestin dimeşandin em ji bîr nekin ku mafê mirovan we got wê ji wekî maf wekî çandekê wextê got lê binaribê çawa hatiye bêguman cîkî ku Bajarvaniyet û şaristaniyet lê hebû û di wê bajarvaniyet û şaristaniyetê de jî bêguman zor hebû heta hember wêna çandek ava bû çanda mafê mirovan tê de. Yanî 2100 sal beriya zayînê wextê Ormorê Somerî dibêje dibê Xwedayê Or, sernavê Xwedayê Or dibêje dibê min tu şandî ji bo tu dadê bi cî bîne. Wekî piştgîrekî dadmendiyê. Nexwe ji wê çaxê de zulm û zor hebû û ji wê çaxê de kesin hebûn doza dadmendiyê û dadweriyê jî dikirin tê de. Yanî di eynî wê de dema Someriya de Hemorabî hat Ew yaseya xwe nivîsand 282 bend tê de nivîsandin. Yanî tiştên tê de hene bi rastî belkî li gorî wê demê gelekî zor be. Va di sala 1750 de berî zayînê ye. Belkî me tiştê ku me nas kiriye jê dibê çav bi çav û diran bi diran. Me bi vî rengî me ev na nas kiriye. Bes tiştên dî girantir li cem wî na hebûn kesî wek gotibê guh nedayê de. Dadmend Yê ku biryarê bide di dozekê de û paşî ew doz şaş derkeve, nerast derkeve dadmend 12 qata lê tê cezakirin û tê berdan ji karî wî na. Yanî eger em bêjin yê dadmend du sal zindan li ser danîbe, du sal zindan li ser danîbe, wê 24 sal zindan ew dadmend wê 24 sala di zindanê de bimîne. Eva di wextê Someriya kevn de bû. Di wextê Îrana kevn de dema ku Zerdeşt hat, Zerdeşt destê xwe danî ser tiştna bi rastî di wê demê de gelekî ew bû. Çima ev nijdevanî wek got bê çêdibin û talankirin çêdibe, ew xezewat çima çêdibin? Bêguman birçîbûn heye, bêguman salên hene baran ew nayên qut dibin. Êl û eşîr û desthilatdar bi ser hevdû digirin û got bê kuştin û ew çik dibin. Ji ber vêna yanî ewî doz kir divê gotin veger bingeha wê ti carakê ji bingehê re bibîne guhdanê bi û got wê bi qadê bike û guhdanê bi xwedîkirina lawirên ê ku mirov qezencê ji wana bibîne. Di wê demê de Zeredeşt behwerî anî bi wekheviya jin û mêr bi hevdû re. Di wê demê de behwerî anî ku kesê qenc ew e, kesê qenc ew e ê ku ramana wî durist be, ê ku yanî gotina wî durist be, ê ku karê wî durist be tê de. Û wiha yanî li Yûnana kevn, wiha li hindê wextê ku Bûza hat dixuya kirin tu cudahî di navbera laşê mîr û yê belengaz de tune yî, wekî tu cudahî di navbera rewanê her duwa de tune yî tê de. Konfuşyos hat Ewî jî wek got bêje doza belavkirina aştiyê û dadweriyê belav kir û got ku gerek yanî tu bixwaze tu welatekî ava bike bêguman tiştin divên wê çaxê bingehê wê na tê çawa karibe xwarinê ji war peyda bike û tê çawa çeka ji eskerê xwe re peyda bike û tê çawa behweriya milet bistîne. Got ku bê çek dibe û xwarina milet kari xwarina xwe peyda bike lê behweriya milet a ku daye bêyî wêna nabe. Ji ber vêna divê edalet hebe. Eva giş berî zayîna a Mesîh in. Wextê ku Koriş hat ew stûna a kevirî heta niha we got wê wekî simbolekê tê danîn. Wekî tê jimartin yekemîn belge di warê mafê mirova de stûna Koriş bû li Îrana kevn. Di wêna de wek peymanekê hat danîn dijî kuştinê de her mirov û got bê serbest be bi çi bide pey çi olê tiştin yanî buhayên bilind bûn bi rastî di wê demê de dihatin ew kirin. Peyre ola mesîhî hat a doza aştiyê û wekheviyê û ew rewanbêjiya a nerm bi hevdû re bi biratî hemû kes wekî biratî. Di hêlekî de ji peyre îslam hat, îslamê di dema xwe a destpêkê de tu cudahî di navbera mirova de tune ye tê de me ev hemû kes anîne ji gelek êl û mileta da hûn hevdû nas bikin. Li ba Xwedê yê qenc lê li jêr wek got dibêje tu nêzîkayî li vêna nekiriye. Wextê got dibêje bera ola te ji te re bi ya min ji min re bi wextê ku gotinekî Umer heyî dibêje dibê kengî we xelk kolek a wek got dibê kirine we xistine bin nîrê koletiyê de Xwedê ew azad çêkirine tê de. Bi vî awayî lê biner têra xwe heta wek got bêjî xalek din hebû min ji bîr kir a Xnatonê Misirê yanî bi rastî ewa jî şoreşek bû di wê demê de Xnaton. Ev hemû yê herêma me ne. Yê herêma me ne bingehê wê ji herêma me derketin. Çima ji ber şaristanî hebû di hundirê wê şaristaniyê de divabû ev jî wek beşek çandê dihat ji ber beşek zordarî jî di hundirê wê na de hebû. Lê mixabin Dema ku çi çalakvanekî mafê mirovan li welatekî yê me yê rojhilat bihata girtin, digot ev na girêdayî bi rejîmên derve ve, ev a împeryalîzm bi dû de ye, ev a sayonîzm bi dû de ye, ev a doza xerabûna sincî û exlaqê mirova dike, a erf û adetê me dike, doza yanî dixwestin wek gotbêje daim bi rûwekî kirêt bidin vê meselê. Bêguman ne bes li herêma me tenê yanî li Brîtanya jî ew Belgeya Magna Carta derket, wextê dijî melik derketin xwestin destdariya melik kêmtir bikin. Daxuyaniya serxwebûna Amerîka 13 wîlayetên Amerîkî wextê ku derket ewa bingehek bû bi rastî ji mafa re. Îlana a daxuyaniya a şoreşa Fransî wextê ku rabû ewa bingehek bû. Peyre tiştê herî giran hat bi rastî bi karîsat ew cenga cîhanî a di dua a ku gelek tê dihat danîn wê çexê mirovatî hember wijdanê xwe hinekî rawestiya divê çarak were dîtin. Di destpêkê de wek daxuyanîkê derxistin daxuyaniya mafê mirovan ew daxuyanî ti giraniya wê wilo tin nebû. Yanî heyê dibêje bes tiştekî ku piştgiriya wê bike ew bi zimanê Mafnasiyê dibêjin dibê diranê wê tune ye. Eger kesek pêlekê diranê wê tune ye wa bigire. Bi du di du peymanê din derketin. Peymana a mafên siyasî û mafên sivîl ya peymana di dua tê de a mafên civakî û ekonomî û çandî e. Bi vî awayî xelekek berdewam e. Wekî hemû beşên çandê di beşeriyetê de berdewam e. Ne ku wek kavkulîkekê yê li Ewropa şîn hatiye û me wek xwestinekê me hijê kir û me xwest em li cem xwe bi cî bînin. Na, em pêdivî ye. Zincîre, xelek bi dû xelekê de. Xelek bi dû xelekê de ye û bêguman eger zordarî tune be, tu îhtiyaca me bi parastina mafa tune. Wextê zordarî tune be, maf wek gotbêjî berî parastîne. Tu kes xwe pê serê xwe pêr naêşîne. Berî mamoste. Bi kurtayî nekîn. Çi cidahî di navbera yasaya mirovayî ya navdewletî de heye û yasa navdewletî ya mafê mirovan? Aha. Deng hinekî qut bû destpêkê ba baş çêbû. Çi cudahî di navbera her du de heye? Bêguman du yasayê ji hevdu cuda ne. Du beşê ji hevdu cuda ne. Ji ber her yek ji wan ser qadekê, ser meydanekê kar dike tê de. Yek di dema aştiyê de ye, yek di dema cengê de ye. Ya dema aştiyê ew têkiliyên destelatê bi kesan re dirust dike. A di dema aştiyê de têkiliyên di navbera destelatê de, di navbera sulta de wekî ku heye û di navbera kesa de wekî ferd eva ew dike eva jî Mafê mirovan navdewletî ye ev. Ev ya mafê mirovan navdewletî ye ev na bingehê wê wek niha me jimartin sê ji sê bingeha ye daxuyaniya cîhanî a mafê mirovan ew bi erebî jê re dibê şer'a duwelî ev her sê ne û her du peymanên cîhanî ê ku derketine. Ev herdu bingehî wê ne. Ya din meydana cengê de tê bikaranîn, di demê cengê de tê bikaranîn, di dema cengê de ev yasa mixabin tê dûrxistin. Têkiliyên ê bi leşkera re, bi leşkerê birîndar re, bi leşkerê kuştî re, bi leşkerê ê dîl re, ê esîr re, bi kesên di meydanê ketine meydanekî de ku ceng li hêla wa tê kirin, bi heta belkî avanî û ça tiştê girêdayî bi çanda mirovayetî ve di wê herêmê de. Evna di sala 1947 bû ez dibêm belkî jêr dibêjin peymanên Cinêv. Çar der çar derketin çar peymanê Cinêv vê paşkê di prokol jî li ser hatin danîn. Ew sînor di navbera karê leşkerî de û berdewamiya mirovatiyetê de. Çawa karê leşkerî wek gotibê kes nikar wîna rawestîne lê bêguman divê yek hinekî mirovatiyê jî biparêze ku mirov neyên qirkirin, neyên bi carkê re tunekirin tê de. Ev bi kurtayî ev wekî cudahiyê di navbera her du de. Dema aştiyê, dema cengê de di navbera Desthilatiyê û kesa de ev di navbera jiyana mirovatiyê û cengê de, cengê û berdewamiya jiyana mirovan de. Berî mamoste îro çi rejîm, çi ev grûpê çekdar, çi em bê qeweta Qesedê weyl wî êdî tewanbaran dike. Ev bê tu bin pêk tênê, ev bê tu pê yanî çi rastiya vê ya? Ser erdê, ser rewşa erdê. Ser ser erdê bêguman wek kesekî çavdêr ez lê dinarim kes ji wa tineyê ku binpêkirin nekirin di warê mirova de bi ser got ser hevdû re ne nayên belkî carna ew bi erebî bê nayên beramberkirin ew nayên muqarenekirin bi hevdû re yanî ez nikarim îro hêzekî ez wekî tawankariya wê wek a DAIŞ bêje û belkî di qonaxa di duwê tê de a ku duwa bi dû dibê rejîma rejîm e ku ew ê jî ne kêmtir ji wilo bi kar anî ew di meydanek berfirehtir de bi awayekî zêdetir yê DAIŞ bi hova nebû yanî ew ê dixwest hovîtiya xwe bigihîne tirsa xwe bigihîne berî de xaka ku derbas bê lê yê rejîmê hilweşandinek bû bi rastî ji hemû hebûna Sûrî wek dewlet re bi rastî tê de kir û mixabin yê opozisyona Sûrî jî ku ew derbas bûn ewa jî bûn destek û alîkar û belkî tiştek ji wa Bendên ku bên jimartin binpêkirin di warê mafê mirovan de ku nebirin serî. Mixabin ê Qesedê jî bi ser ku belkî kêmtir ji teva bin jî. Niha min gotina hevalê me beriya wê şopanda mamoste Cemîl jî û mamoste Brahîm û mamoste Sadîq jî binpêkirinê wa belkî kêmtir in bi rastî di vî alî de. Tiştin wa hene gelekî zor in em bi hêvî ne wek gotibê ew na jî bi dej va berdin heger yanî xwestekek wa hebe bi rastî wekî cihê rêzgirtinê bimînin di nava milet de. Ev binpêkirinê wana zor in. Lê bêguman kes ji wa tuneyî ku binpêkirin nekirine lê hinekî pêpelûk in di ser hevdu re ne ê yekî ji ê yekî bêhtir tê de û her yek jî piştek wî heye û her yek jî kesin hen navtêdana wî tê de dikin û her yek yê xwe vedişêr û yê din belav dike. Yanî niha yê rejîmê jî komîtek heye raportê xwe derdixe bê opozîsyon çi dike. Yê opozîsyonê komîtin wê hene derdixe bê rejîm û Qesedê çi dikin. Yê Qesedê komîtek wê heye derdixe bê Hêzên girêdayî bi rejîmê ve û bi DAIŞ ve û bi ê opozisyonê ve çi dike? Her yek yê hêla din tenê tawanbar dike lê bêguman mixabin. Kesekî ne tawankar di nav wan de tune mixabin. Piştî 10 sal cem. Belê mamosta. Bi kurtayî tê ji min bêje ji bo ez wextê me jî dema me jî gelek nema. Îro ev piraniya rêxistinê hiqûqî ser erdê gelo têgihiştineke bi giringiya Mafê mirova yan jî lawazîke li ser erdê. Aha. Bi rastî yanî a pirbûnê berçav e, pirbûna wana berçav e. Lê belkî ez wana deynim hemberî rêxistinên mafê mirova di Iraqê de 2003 de belkî em deh sedî ji wa dernakevin yê ku di Iraqê de. Ji du hêla ve hêlek ihtiyacek, hacetek bi wa heye û ji hêlekî din de wek beşekî nûjen. Dadikeve di demên me de wextê ku me dest pê kir û heta niha me berdewam dikir, em wek kesin xwebexş em kar dikin lê dema bibe wek karekî karmendî bê kirin mixabin me dît wek kavkulîka zêde dibin. Ez bi hêvî me bera bi erkê xwe rabin, eger piraniya wa hebe jî bi erkê xwe rabin tişt pêv tune ye. Li vir cudahî di navbera kesê xwebexş bi kar rengekî tatawuî kar dike ya bi rengekî wezîfî wek gotibê tê karkirin, muesesat dezgeh tên avakirin di vî warî de. Heger karekî durust bike tu xem wek gotibê ez nabînim tu xema zêdeyî tê de ne wekî ku wek li partiyê siyasî binare bêje bê bera her hemû partî bibin yek ew nêzîk hev bibin na. Yê rêxistina tişt pêv tune her yek meydana wa cuda ye. Hinek ser mafê jina tenê kar dikin, hinek ser mafê zaroka kar dikin, hinek ser mafê kesê kêm endam kar dikin, hinek ser mafê serbestiya ragihandinê kar dikin, hinek ser mafê beriya tund û tûjiyê kar dikin. Bi hêvî me ser bingehên durist ava bibin û karekî durist bikin wê ci dilxweş bê bêguman. Gelek spas mamosta. Silav û rêzê me ji Silavê me ji civaka sivîl re, civaka Kurdî û rûpela Roj News û lijna Rasid ya mafê mirova silav ji me dişandine silavê me jî ji we re û silavê me ji hemû temaşevana ê ku silava ji me dişiyênê. Em ê vegerin ba mamosta Cemîl İbrahîm. Mamosta pirsa min ji te re belê bi kurtayî ji ber dema me. Ev binpêkirina mafê mirova ku li tevahiya cîhanê tê kirin û bi taybetî li Rojhilata Navîn gelo siyaseta yan qeweta? Dengê te nayê. Mamosta dengê te nayê. Dîsa spas ji te re û ji pirsa te jî xweş e. Bi rastî li Rojhilata Navîn ez karim bêjim yanî ne hema tenê ji ber qewetê hêzê yî û ne tenê jî ji ber siyasetê yî û ne tenê ji ber herdwa yî jî. Yanî hinek hêz tê heyî, hinek siyaset tê heyî lê a bingehî tê de Di ev kesê mafê mirova li welatê xwe bi vî awayî, bi vî şêweyî binpê dike, ev ê desthilatê de, ev desthilatdarê han di kesên gelekî paşmayî ne, yanî paşverû ne û xerab in, diktator in. Nizanin buhayê wekheviyê, buhayê demokratiyê, buhayê azadiyê, buhayê mafê mirova çi ne. Yanî ew eger zanîbana wextê mafê mirovê welatiyê xwe bidana wê welatê wan ji wiro gelkî xweştir ba, wê wê miletê wan ji wiro gelkî rehettir ba, wê ew jî wek desthilatdar bihatana xuyakirin desthilatdar in baş û qenc û hêja. Lê mixabin ev kesê desthilatdarê de xwe xurt dibîne lê ne xurt e. Yanî ana em em wek nimûneyekê bêjin em zindanekê bînin. Ew ê dergevanê zindanê. Xelkê dixe vê zindanê bi sala. Gelo ew azad e? Ew çend saeta di rojê de, çend roja di mehê de, çend meha di salê de kare ji vê zindanê bi dûr keve? Hinek desthilatdar welat bi tevayî kirine zindanek. Lê ez bawer im ev desthilatdarê ku welatê xwe kirî zindanek mezin û berfireh, nizane xweşik razê, nikare xweşik rûnê, rehet rûnê û ti xweşiyê di jiyana xwe de nabîne. Xelkê xwe, welatê xwe jî xiştî, xistiyê reng dojehekê, reng cehnemakê de, ew jî ketiyê rewşek xerab yanî rewşek dilê merov hin kar wan carna çewitî ji ber ku heya wê derecê heya wê astê nezanin gi nizanin vê desthilatdariya xwe têxin rêyek ji berjewendiya welatê xwe re ji berjewendiya hemwelatê xwe re xelkê xwe miletê xwe re yanî û ji berjewendiya xwe re jî wek desthilatdarekî rehet û çav vekirî û û dadwer û azadxwaz. Ez ji ber wira dibêjim yanî ev ê dibêje ez bi hêz im ne ne bi hêzê tenê van binpêkirina dike. Û ne ev ê ku dibê ez siyasetvan im jî ne ji ber ku siyasetvanekî hewqas zana û jîr û jêhatî yê vê van binpêkiriya dike, van binpêkirina dike. Dîsa ez dixwazim bêjim ev ê ku van binpêkirina di derheqê welatiyê xwe de, di heqê welatê xwe de, hemwelatiyê xwe de dike, insan in, mirov in, ne ji siyasetê baş têdigihên û ne ji ne ji azadiyê ne azadiyê baş têdigihên û ne jiyana xwe jî karin xweş bikin. Belê. Gelek spas mamosta. Mamosta Ibrahîm Yusuf win wek bi pirsê rêxistina maf çi programê we hene, çi çalakiyê we hene dema bê de ji bo parastina mafê mirovan? Kurtahî beş kerema te. Dengê te nayê? Deng. Dengê te nayê mamosta. Bes deng cem xwe veke. Mamosta Ibrahim, deng. Biburin. Kerem ka. Biburin. Bi rastî her salek ji salên mafê mirova yanî em programkê datînin di wek komîta birêveber yanî a vê rêxistinê. Bi taybet yanî di warê şopandina şopandina wek dibê binpêkirina mafên mirovan rastî em ê berdewam in wek min got axaftina xwe de destpêka vê hevpeyvînê de min got em berdewam in 10 sala 10 salê cengê ê şer muceledat yani li cem me çêbûnin ji bin pêkirina mafên mirova li welatê me û li herêma me tev yanî hatinin wek divê hatinin tomarkirin tev hatinin belgekirin yanî em ser sekirîn tev awakê rojane jî wek divê munesteqiya me a û federaliya me a mafê mirova li Sûriyê em ser sekinin. Yek a dî jî wê wê helbet yanî ana em wek bê wek komîta maf em hinek problemên hebûn me derbas kirin em ê ji îro pê de duwarekî din de bê bixebitin. Taban hevalê me Hefîz di gelek cihên ê li Cinêfê li cihên wek dê nûnerê me bû nûnerê ê me yê wê bû yani di ji bo şoreşa Sûrî jî hinek ji me yani amade bûn hazir bûn kar dikirin gelek kar yani hatiye kirin qibelê me wek komîta me mafê mirova ana ana pê de dîsa jî em ê wî karê xwe berê em ê berdewam bikin belavkirina çanda mafên mirova wê ew jî wê berdewam bê anha duh kir wê kovarek heye ew kovara me a maf a gog me yani doşand di salên berê de destpêka go ev komîte li dar ket ev rêxistina me ew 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 me biryar send û hat wek dê komîta jêr hat nîşankirin wê ew komîta yani ev kovar wê bi zimanê kurdî wê bela bibî. Malpera me jî ana yanî ew jî hinek problem in şixulê heftîkê dua pêr çêbûn ana nuhkirinek tê çêbûye wê bi zimanê kurdî tişt tê bên weşandin gortar wê tên tê bên weşandin û tiştin bi zimanên viyanî jî an îngilîzî an Elmanî jî wê hinek gotar tê yeka yeka tê bên weşandin. Rastî programa me programa gelekî pire ye, hevalê me hundir têkiliyê me wê barê yanî wê xurtir bibin, şaxên me ê ku henin li derve bêtir wê kontrol bibin, wê bêtir wê karê xwe wê ji niha û pê bikin. Çî dî jî dixwazim bêjim yani Mamosta Xelîl Qadir pêşeş nameş komîteyên mafê mirov ê Kurdî jî wê bêtir pîr bibin û berê jî hebûn û ê cîhanî jî bi rastî em ê wan têkiliya berdewam bikin. Em got Mamosta Xelîl Qadir gelek nameş terşandine dibê çawa tê kar be wî xeyalê xwe bidxwendin walla tevî ku çavê min gelkî nabînin bes ê tiştê Mamosta Xelîl ez tevî dibînim. Hevalê min ê wî dilxistin hevalê min e û ez wî dîrokek dirêj name de heye û wek Dibê çima nivîskar karê xwe pêş xê lê siyasetmedarê me wek xwe dimêrin ew jî xwe pêş naxin. Yek ji pirsî wî. Nizanim wek dibê. Yani hene yani di warê siyasetê jî Kekê me Xelîl ez nerînê wî zanêm ez wî nêzîkî hev rojane belkî ka carna gelkî têkiliyê me bi hevdû re ne ez nerînê wî zanim ew ji wan kesê dilkî paqij rexna xwe dike yani ji wan kesê ku dibêje divê em gog Kwînê re kevê em wê kwînê rê birîn bikin em rahê jênê ji bo ku em derman bikin. Xelîl erê wek hinek hend belkî bi dijwarî carna dinivîs Sînê bes dilkî paqij û û wek dê Rast û rehmî. û wek dibê welatê wî ye û kesên wî û welatiyên wî jî ye. Slavên min ji wî û ji hemî temaşevanê hêjar hin êgo slavên germ birşandî û dixwestiye ku yeko ez ser bisekinim hin min nedîtin jî bi rastî divê xwedê jî bikim carê Mamoste Abdulezîz Derwîş jî dibêje dibê me ev ev rêxistinê hiqûqî Wekarin gihana xelkê Efrînê, Serêkaniyê, Kobanê yan êwe bes hema weke bêje belgename û tewsîqe li cem wan. Ême tiştek heye nizanim digo belkî heval me din ser biaxivin em wek komîta wek rêxistina mafên mirova Maf, ti carî em di warê îxasî me kar nekir yanî. Ji me hat xwestin hina carna dixwestin min navê me tişta vê jî me ji war digot na. Yanî me digot em em di vî warî em kar nakin. Ji bo wilo em yanî bi rastî jî ême wek belgekirine têkiliyên bi senterên cê biryara re li gelek paytexta yanî Komîteyên ê mafên mirova em têkiliya bar dikin tê yanî em ne em ne hêzek ku xwedî biryar in. Em di warê civaka sivîl dikar dikin, em di warê şopandina binpêkirina mafên mirova de em kar dikin. Tenê em binav dikin û em raportê xwe ra dikin. Yanî em ne yanî em ne ew sulta kesekî ku em rejîm bikin an sultan ku bi destê me de ye bes tenê dengê me jî gelek cara tê tê yani digê û gelek cara jî hevalên me ku hazir dibin yani di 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 û di xilala va têkiliyê wan rastî dengekî wilo xurt Efrîn taybet jî gelek raportê me û ser hin û ji wexta ku hatiye yani dagirkirin ji wê ji wê demê heta niha yani ti binpêkirinek çênebûye li Efrîn an li Girê Spî an li wexta gava li Kobanê bû an yani ti jî ilek em ser sekirin em belge dikin û em hewl didin ku dengê wan xelkê xwe bigihînin wek bê dezgeh û rêxistinên ê cîhanî ê ku hene. Gelek spas mamoste ji bo karê we. Mamosta Sedîq ez ê vegerime cem te pirsa xwişka Fatma dibêjê dibê gelo me ev rêxistinê mafê mirov ev ê li welat ew jî bi aliyê rejîmê de diçin alîkariyê bi war de dikin gelek cara mafê mirov ew bi xwe diveşêrin yanî ew bi xwe bin pêk tênin yanî. Divê çi? Rastî eger te ev pirs nekiriba ji min minê minê cewaba wê daba yanî min dît ev pirsa wê bi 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 lihehtê yanî Misira serê. bersifa vê bidim yanî. Bi rastî jî biraziya Xwaziya Fatma karî vê rastiyê bînê berçav bike û rastî jî wiha ye. Yanî bêje gotinek heye bêje şe'b hur la yeste'bidu şe'ben axer. Yani gotinek lînînî heye şe'b hur ew la yeste'be şe'be axer. Eger em nava xwe de azad bin, em hur bin, em kesî ebûdiyet nake. Heger zila, heger hikûmet, heger ew qaidê te yê siyasî heger azad bê, nayê nayê zilmê çênake. Lê ew ne hur e heta ne huriyetê çêkê ye. Em em kurd em ne hur in heta em zilmê çêkin. Yani em şe'b heta şe'b li erebî ez dibêjim yanî şe'bek ne azad e, Weke ne azad e leenû naxwaze azadiya xelkê bidê wan a. Berî niha hatiye binpêkirin ne azad e. Ev heqîqeta ha rast e. Ji ber vê yekê wextê înîkas dike ev nazariya am wê înîkas bike ser haleta xas wextê em wextê em dewletek diktator û faşî de ne û zalim de ne lijanê me yê hiqûqî jî wê cizek ji wê bin. Em nikarin temamen azad bin ji wê. Yanî meselen Wextê yekî ereb neheqiyê li te bikê, yekî kurd li te bikê, yekî tirk li te bikê, yekî faris li te bikê, tê hecmê wê neheqiyê bisekinê. Tê lê neminerê no ev ê ha tirk e yan ev firs e yan ev ev ereb e. Yanî ji vê de munezematê munezematê hiqûqî bi rastî jî ew jî nemûzecek in, sûretek in ji wan e. Lê wextê em ez ê vêca vê jî bêjim çawa em jê xelas bibin. Heger qudsiyeta hiqûqil însan neyê damezrandin û heger munezematê hiqûqil însan neyên bi hev ve girêdan, ji Qamişlo yan ji Helebê yan ji Efrînê yan ji Boximê yan jî ji dinyayê bi hev ve neyê girêdan, bi awakî ji awa dîsîplînek wê çênebê, bi hev ve bên girêdan heta bigihin Qimê, heya bigihin Umam Mutehîdê de, ev wê bimînin cihê zeîfbûnê û cihê qelsbûnê de. Dêmek heger Umam Mutehîdê de hiqûqil însan dewra wê wê karîbû meselen Weke Duwel Xemsê ev dewletê her pênc dikarin heqil vîto bikin heger heqek ji ji mumesilê hiqûqil însan re heba karîba heqil vîto li Ummel Mutehîde bi kar bînê wê wê hiqûqê însan wê baştir baş niha. Yek heger karî heger karî meselen dewleta vê îmkaniyatê xwe û qeweta xwe mecbûr bûn hinek ji qeweta xwe û îmkaniyata xwe bidin munezematê hiqûqil însan ew munezematê meselen ji Yekîtiya Umel Mutehidê dest pê bikê û karîba de'm bikin ji Umel Mutehidê heta bigihê gundê Talî ji Qamişlo yan ji Tirkî yan ji Iraqê heger nekaribe bigihê wana wê hiqûqê însan wiha bê. Dêmek em muhtac in û dewlet jî muhtac in eger bên parastin û nakin vê. Nakin ji bona diktatoriya xwe bimeşînin, ji bona zilma xwe bimeşînin, faşiyetê bimeşînin ê gotxwazê. Heger bikaribin hiqûqê însan wê qudsiyetê bidinê de wa ma wa rêxistinê ha meselen heqê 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 parastinê û heqê hebûnê bidine rêxistina maf, bidine rêxistina meselen munezematê hiqûqil însan Efrînê, bidine ez te bêjim yê hiqûqil însan yê yê îro roj çêdibin. Ew niha mesela munezematê yê Umul Mutehîd nêzîkî wa ya Human Rights Watch mesela. Human Rights Watch li nefterod. Eger vê qeweta wê duwelî heba û karîba ew imkaniyat û qewet û pere bidê van munezema rêxistina tezîz bike, wê xelkê hemû gotina xwe daban vala kirban wê munezemê de wê munezemê de wê gotina Wa kesê heqdar li Umel Mutehîdê gotiba, di wir de jî heger Umel Mutehîdê qewetek heba ya wana ê got va hiqûqa pêk neyne, îro Tirkî ev tişt nedikir. Îro îro Beşar el Esed wiha nedikir. Îro li Îranê wiha nedibû. Îro Kurdistan li dagîr nedibû. Heqê miletê me nedihate perçiqandin. Îzen ez çi dixwazim? Ez dixwazim bêjim Întilaqen ji vê pirsê bi şekil am yanî em rêxistinên me yên hiqûqî weke weke hikûmatê me ne yanî meselen di nav PYD de em ê ji cem xwe bînin yanî nav PYD de ev rêxistinê habûn heger ji nava PYD kesên heban maf mafparêz nav PYD gotma em qebûl nakin hûn zaroka bînin. Em qebûl nakin hûn Şehbayê vî tiştî bikin. Em qebûl nakin hûn keçka bînin. Em bê em qebûl nakin feladan hûn vayê ha bikin. Wê ew qeweta wê menewî heba wê karîban hevalê xwe bisekînin we bi talî min û te jî îro me li vê dirê me nedikarî em gazin da ji wan bikin. Heger li nav tirka de heba qewetek li nav tirka tirk Nav welatê xwe de dîmokratî ne, elama we heye, lê wextê tê ser Kurda de diktatorî ne, faşî ne, xwînrêj in. Ew munezematê hiqûqî yê ku ku meselen Tirkek yanî bin bin bandora şerta eskerî ya Tirkî li Efrînê çêkê, wê çi heqê Hemoyê ku darî wî birin wê vegerînê? Wê çi heqê Eyşeyê hatî girtin ya ku meselen niha min behs kir meselen hatî girtin bê sebeb wê çi heqê vegerînê? Dêmek wextê qîmeta wê ya îtîbarî tune bê, Qîmeta va lîjanê hiqûqiya îtîbarî tune bê, ji ya ji meheliyetê herê alemiyetê herê Umem Mutehidê de wê ev lîjanê hewê bimînin qels û zeîf û nikarin tiştekî bikin. Ev cewaba min li ser vê pirsê ye. Ez tiştekî dixwazim bêjim yanî niha min berî sê sala li ser TV kî dîsa weke muqabelekî min digot exî niha madem Hikûmeta hikûmeta Sûrî dagirker e û hikûmeta Tirkî jî dagirker e. Hikûmeta Tirkî hikûmetek hedarî ye û pêş de ye. Ka bila em xwe bikine yek û em herin bêjin Tirkî were me tevlî xwe bike. Werin me tevlî xwe bike û çi em li Kurdistana Sûrî bin, çi em xwe tevlî Kurdistana Tirkî bikin wê emqê me yê stratejî ji Qamişlo heta Diyarbekir bê ji bedêla ku Wê her du parçe bine yek. Lê vê lê vê heqîqetê Vê heqîqetê isbat kir, vê gotina ha isbat kir wiha nabê. Ez xwe vedigerim îro ez ne mawlo dibêjim. Leno ew Tirkiyê hatin Efrînê wiha nekirin heger hatine Efrînê û hatine Girê Spî û ew Tirkiyê ku weke Enqera û Stenbol têkilî miletê me re kirima. Me got werin Qamişlo jî û ew ê milê gotba xelkê berî sê sal min gotiye ez xwediyê gotina xwe me. Lê niha diyar e ew hikûmet. Û ev eqliya ha ya faşî dêmek car gelek carna eger wextê em bêjin yanî şebek faşî ye belkî em ne rast bê lê hikûmetek faşî ye, eqlek faşî ye îdara vî şebê he dike. Ew eqlê faşî îdara vî şebî dike ne mumkin e mesela mafê mirova biparêsê. Mafê miroza mirova pêş nakeve heger rêxistinê wî duwelî û alemî çênebin bikaribin her derî wê heqî biparêsin heta bigihê asta herî mezin. Belê mamosta spasiya te dikim dema me nema spasiya amadebûna we dikim mamosta Cemîl Ibrahîm, mamosta Ibrahîm Yusuf û mamosta Hefîz Ebdurehîm û mamosta Sedîq Şernexî gelek spas dikim gon tevlî me bûn îro. Spasiya çi kesî me temaşevan me şopand ê silav ji me şandin. Em bi hêvî ne ku demeke xweş bi me re bihûran dibê. Ez vê roja cîhanî ya mafê mirova li gelê cîhanê pîroz dikim û bi taybetî jî li gelê Kurd û bi hêvî me ku rokê ji roja em bigihine mafê xwe û em bibine xwedî dewlet weke her miletekî. Şeva mêrê xweş û şev baş.